Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her perşem îro jî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em mêvanê mala we ne. Hêvî dikin em ê bi hev re îro jî demeke xweş û rengîn wek berxwedana ku li Bakur tê meşandin bi wî rengî bi germahiyekê mezin em ê bernama xwe ji bo we bidin jiyankirin. Hêvî dikin hûn hemû gelek baş bin. Bi rastî jî başbûna we başbûna me yê. Belê temaşevanên hêja îro jî mêvanekê min ê gelek hêja bi stran û klîbê xwe bi berhema xwe yê nû yê li pêşberî we be. Hûn jî karin bi riya telefonê îro tevlî bernama me bibin. Hûn karin daxwazên xwe, nêrînên xwe ji me û ji mêvanê me hûn karin bikin. Lê dixwazim ku berî dest bi bernama xwe bikim, ez dixwazim klîbek nû ku niha ji Rojava hatiyî, ez dixwazim bernama xwe bi wê klîbê vekim. Klîba Yekîtiya Hunermendên Efrînê ya Rojşoreşa Vejînê ez dixwazim ji bo we bidim parvekirin. Hûn û klîba Yekîtiya Hunermendên Efrînê bi hev re ne. Dengê dengbêjin Efrînê, dengê şoreşa vejînê, dengê dengbêjin Efrînê, dengê şoreşa vejînê. Ji hêza şehîdên dozê, ji hêza şehîdên dozê, Şêx û Dilşêr û Arînê, Şêx û Dilşêr û Arînê, Cizîr, Koban û Efrînê, Cizîr, Koban û Efrînê, Efrînê, xweş Efrînê, Cizîr, Koban û Efrînê. Sonda me bi dara zeytûnê, ez tel şêra wa baflînê. Sonda me bi dara zeytûnê, ez tel şêra wa baflînê. Şekera Swafînê pêhust, şekera Swafînê pêhust, bernadin axa Efrînê, bernadin axa Efrînê. Cizîr, Koban û Efrînê, Cizîr, Koban û Efrînê, Efrînê, xweş Efrînê, Cizîr, Koban û Efrînê. Hey, hey. Hey, hey. Rojava tev warê me ye, warê bav û pîrên me ye. Rojava tev warê me ye, warê bav û pîrên me ye. Bêjin mileyê Cizîrî, bêjin mileyê Cizîrî, Koban vîn û dilê me ye, Koban vîn û dilê me ye. Cizîr, Koban û Efrînê, Cizîr, Koban. Belê temaşevanên hêja, me bi hev re Yekîtiyê Hunermendên Efrînê Şoreşa Vejînê bi hev re temaşe dikir. Em silav û rêzê xwe ji bo hemû gelê xwe yê Rojava û her û her hunermendên ku li Rojava çand û hunera xwe dimeşînin, silav û rêzê xwe ji bo wan pêşkêş dikin. Weke min di serî de jî got, îro hûn karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Hevalên me yê hejmarên telefonê, reqamên telefonê bin ekranê de derbas bikin. Hûn karin êdî daxwazên xwe, nêrînên xwe, daxwazên xwe eger ji hunermendê me hebin, hûn karin ji me bikin. Weke min gotî, rastî jî îro hunermendekî min ê gelek hêja li gel me yî. Hunermendekî bi dengê xwe yê xweş, hunermendekî hêja ew jî berhema xwe yê nû îro li gel me be. Ez dixwazim gazî mêvanên xwe bikim. Belê ez dixwazim gazî Serhat Ertuna bikim. Belê Serhat. Xêr hatî. Nav xêrê de bê. Kerem kir. Gelek spas. Çawa yî? Ez baş im gelek spas. Hûn çawa in? Em jî baş in gelek spas. Em gelek spas dikin tu îro mêvanê bernama Newayî bi berhema xwe ne îro tu li gel me yî. Bi rastî jî spasiya xwe ji bo te dikin. Ez jî gelek spas dikim ji bo daweta we di serî de û ji malbata Med Muzîkê re û ji hemû gelê me yê ku niha li ber ekranên xwe ne gelek spas dikim. Ez gelek spas dikim. Wisa hema em strana te yekemîn bernama xwe vekin dûr em axaftina xwe berdewam bikin. Strana te yekemîn sarxîz nakim. Em ji te guhdar bikin dûr em ser berhema te biaxivin. Kerem ke. Tengana rê xweş nakim bo bêgana Serkiz nakim le tengana rê xweş nakim bo bêgana Hêz û tiwana bakar dênê Mafî gelmî pê hestênê Hêz û tiwana bakar dênê Mafî gelmî pê hestênê Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min. Li zistan û befr û baran Lê yadê nakim jiyan gelma Li zistan û befr û baran Lê yadê nakim jiyan gelma Girî agir kusî zincîr Li têkoşan ma nakim zelîl Girî agir kusî zincîr Li têkoşan ma nakim zelîl Girî agir kusî zincîr Li têkoşan ma nakim zelîl Girî agir kusî zincîr Li têkoşan ma nakim zelîl Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min Beser berzî evê bijî heta hetaya her Kurdin Beser berzî evê bijî heta hetaya her Kurdin Beser berzî evê bijî heta hetaya her Kurdin Beser berzî evê bijî heta hetaya her Kurdî Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min Welatekem her toy Jiyanekem her toy Kurdistanî min yara jwanî min. Belê saeta te xweş. Gelek spas. Berhema te yekemîn Rustaşanê bikim ji bo hevalên me temaşevanên me Serhat Ertuna La Mekan em carekê dê dibêjin ser xêrê bê berhema te. Gelek spas Narîn. Sayger hevalê me şanê bi ser nîşan bidim rastê jî berhemeke gelek xweş ê wî min xwe jê guhdar kir. Ez ê em ê hinekî ser berhemê biaxivin lê berî em dest bi berhema te bikin ez dixwazim hinekî bi kurtasî ji bo temaşevanên me Serhat Ertuna kî ye ji ku ye hinkî xwe dikare bidî naskirin ji bo temaşevanên me. Belê sala 1981 an ez Nisêbînê hatim dinê. Belê. Demekê zaroktiya min Nisêbînê derbas bû lê demekê ez li Stenbolê salên notî de li ser karê muzîkê ez xebitîm bi awayekî amatörî. Not û niha de ez vegeriyam Amedê dîsa ji Stenbolê û di şaredariya bajarê Amedê de beşa şanoyê de min kar kir wek lîstikvan. Heft sala ez şanoya şaredariya Amedê lîstim û di piştî heft sala ez vegeriyam dîsa Stenbolê nav banê Nêçemê de hem wek şanoger hem wek mamosteyê şanoyê û Di wê demê de. Dîsa ez ketim nav xebatên muzîkê de jî. Te hem karê şano hem muzîk de bi hev re berdewam dikir. Belê di demê dawî de min dest carekî dê ez vegeriyam ser karê muzîkê. Belê. Peki ew çawa bû yanî wexta hem şano hem alî muzîkê jî te çawa dest pê kir yanî muzîk çawa tesîrek çawa li ser te bû yanî çi bandor li ser te kir û şano jî ez bawer dikim tu demekî dirêj bi şano jî mijûl wek mamostetî te kir. Duyê alî de jinekî dikarî qala wan bikî. Belê. Bi rastî weke hemû Kurdan jiyana me jî di nav muzîkê de bû. Yanî ji xwe jiyana Kurd bi çand û hunera xwe di nav muzîkê de ye. Ez jî yanî ev tesîrek li min jî kir dema ez zarok bûm û demê notî de ez zaroktiya xwe derbas kirin demeke dijwar jî bû. Û wê demê berhemên bêhtir alternatîf derketin di muzîka Kurdî de weke Koma Amed, Dengê Azadî, Ciwan Haco nû bi nû hatin welat, CD'yê wî, albûmê wî wê demê. Ez wê demê pêşî bi ware ez min hevdu nas kir. Berê min muzîka bêtir zaroktiya me muzîka Tirkî derbas bû. Yanî Kurdî jî hebû lê Weke di nav jiyanê de bêhtir Tirkî bû mixabin ji ber ku tu li derve dixwînî jiyana te derve hemû Tirkî. Ez wê demê bi wa yanî min nas kir muzîka Kurdî û ew tesîr li min kirin. Dema ez ketim nav xebatên NÇM'ê de jî ji xwe li Stenbolê berê min ev kar kir. Nav xebatên NÇM'ê de jî min ev pêş ve bir û yanî bi stîleke vî awayî. Belê kujan zehmetiyê hebû şano wexta tu hem şano hem muzîk te her du kar jî kirin. Zehmetiyê wê ji xwe her du cida ne li gor te kujan hê zehmettir e? Bi rastî her du beş jî pir zehmet in lê zehmetiyeke şanoyê cudatir heye ji ber ku pir ket dixwaze û karekî ku divê kolektîf bê. Yanî muzîkjen karin bi tenê jî bi serê xwe muzîkê çê bikin. Strana bêjin. Ya, yani tu karê bêje şanoger jî karim serê xwe şanoyê bikin lê şanoger dîse yani ji bo dekor û ji bo karên din dîse hewceyî mirovên dîn dibin. Yani karekî kolektîf û bi kedeke mezin tê ava kirin. Yani ji bo lîstikê divê tu di meh sê meha bixebite ya jî tu ji ber bikê. Yani Di nav xwe de muzîk jî zehmet e lê dema ez tênim cem hevdu ji ber ku herdu ez herdu bi hev re dikim şano bê zehmettir e. Ji bo me Kurda ev zehmetî dibe du car ji ber ku yanî derfet tune ne û yanî kêmasî duya wayê dê sererast jî nebûne. Ev jî wek zehmetiyek dubare. Belê gelek rast. Ev bû çiqas dem tu karê çand yani muzîkê dikê? Çend sal çêbûn? Çend sal ji xwe min got zarokatiya xwe de. Lê alê profesyonel de em bêjin. Ya ez ne profesyonel im hîna jî. Ya bila. Te berhemek çêkirî berhemek baş çêkirî yani ev tiştekî baş e bi rastî jî. Yanî di not û na di 2010 de min nû dest bi yanî hinekî bêhtir nebêjim profesyonel Weke gaveke profesyonelî min dest pê kir NÇM'ê. Erê. Muzîkê belê. Li NÇM'ê bi hevalê muzîkjen re yanî ser dengê xwe ez xebitîm bo hevala re proje û wekî wekî din yanî bêtir min ser karê muzîkê ez xebitîm. Belê. Ez kam Em ê dîsa sohbeta xwe berdewam bikin em stranekê dî ji te guhdar bikin. Strana Lamekan mesela Lamekan jî biaxivin piştî strana te. Kerem ke. Baweriya min ew e tu sergerdî Ma qe ji vê gerê tu venagerî Te girtine li ber min hemû rêya Ma bi vê edeta xwe tu yê merd bî Baweriya min ew e tu sergerdî Ma qe ji vê gerê tu venagerî Te girtine li ber min hemû rêya Ma bi vê edeta xwe tu yê merd bî Yezdanê ku cihê wî lamekan e. Şeva bexşê cemalê gul vedane. Yezdar ku cihê wî la mekane. Seva bexşê cemalê gul vedane. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Elbet wê ji destê her evdalî bigre. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Rojek wê ji destê her evdalî bigre. Dibêjî ku çima tu bê biryarî Ma tu perwerdê bayê buharî Çima digerî li çiya deşt û sehra Li canê te min nîne tu qerarî Dibêjî ku çima tu bê biryarî Ma tu perwerdê bayê buharî Çima digerî li çiya deşt û sehra Li canê te min nîne tu qerarî Yezdan ku cihê wî la mekane Seva bexşê cemalê gul vedane. Yezdan ku cihê wî la mekane Seva bexşê cemalê gul vedane. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Elbet wê ji destê her evdalî bigre. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Rojek wê ji destê her evdalî bigre. Yezdan ku cihê wî la mekane Seva bexşê cemalê gul vedane. Yezdan ku cihê wî la mekane Seva bexşê cemalê gul vedane. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Elbet wê ji destê her evdalî bigre. Yê ku şev û rojê gel diparêze. Rojek wê ji destê her evdalî bigre. Elbet wê ji destê her evdalî bigre. Rojek wê ji destê her evdalî bigre. Saet xweş. Spas. Belê strana La Mekan ya ku navê albûmê jî La Mekan e. Ez ê berhema te min ser baxivin lê dîsa serî dixwazim em ji La Mekan dest bikin hem navê albûma te tê çi wateyê La Mekan? Çima ew nav? Belê La Mekan di zimanê Kurdî ya kevin de wek bêcî û bêwar, bêwelat. Lê di Rojhilata Navîn de jî bi erebî jî tê karanîn, di farsî de jî û di Tirkiya kevin de jî. Yanî ev ez dibêjim navekî ortak li Rojhilata Navîn. Lê weke bêcî û bêwarî ye. Wateya wê li hemû zimanê de wek hev e. Erê. Bêcî, bêwarî welatê te tune ye. Yanî hemû va manaya nav xwe de diparêze û. Lamekan ji bo min weke sembola metafora jiyana Kurda ye niha bi taybetî ez bê welatim niha ez derveyî welat me ev albûm çêkir. Ev weke wê wateyê tê dikarî bifikirî. Ev yek ya duyemîn jî bi gelemperî gelê Kurd li çar perçeya bê welatin. Bêwelatî, bêwarî, bêcî û yanî naveroka albûmê jî ser vê temayê me ava kir. Yanî bi tevahî stranên lamekanî, bêwelatî, bêcî, xerîbî, Wateya albûma te aslında ew tema wê ew ya lamekan bêcî û bêwar. Te xwestî ew jiyana gelê Kurd ku hatî yanî jiyana ku tê meşandin xwestî tu di albûmê de cih bigirî. Stranê te hemû naveroka wê bi vî rengî ne? Yanî bi tevahî bi vî rengî li ser vê temayê me ava kir. Yanî penaberî jî weke bêcî bêwarî mesela stranê cuda cuda lamekan weke tema girt ji xwe re stran jî bingeha ew hinek tasawufî jî bûye bi rastî jî. Ez dixwazim hinekî tu qala naveroka berhema te bikin ji çend strana pêk tê çiqas demî de tu hat amadekirin tu bi kê re xebitî Wisa kar hinkî ew çîroka berhema te min guhdar bikin ji te. Belê. 11 stran di albûmê de ne. Belê. Stranek tenê straneke Cizira Botan gelêriye wekî din hemû beste ne yani. Ê kesan. Ya ê kesan belê. Ez bi Ayhan Evcî re xebitîm aranjorê min Ayhan Evcî ye. Belê. Û Hunermendê ku lê dixin yanî weke amûran bi tevahî biyanî ne. Ji ber ku aranjorên biyaniya re dixebite û yanî wî ev amade kir. Dû alî de zehmetî çêdibe ji ber ku hanî muzîka kurdî wexta ku biyanî lê dixin ya tiştekî baş e jî ema ew tişt yanî zehmetiyê wî heye an na? Li gor te an şikî hê baştir e jî hinkî ji ber ku cudabûnê dixe berhemê de. Na yanî baştir yan tune ez sewê bi rastî nefikirîm lê karekî alternatîf ez fikirîm bi tevahî ev karê alternatîf bi vî awayî tên amade kirin lê êgo kurdê ku enstrûman jî lê xistine lê bi tevahî yanî zêde wa çêkirine. Ji ber ku ez alternatîf fikirîm û fikra min aranjor me weke sentezekê çêkir û ew karê wî ye yanî yanî nego ez hilbijêrim ev kuja enstrûman. Yanî ji xwe stîla te hinekî cuda ye bi rastî jî weke te gotî hinekî alternatîf yanî stîlek ku her kes bi kar nayêne stîlek cuda yî. Ji ber çi yani te ew stîl te eciband an te berê guhdar dikir an çi tesîr ser te bû tu niha wê stîlê çê dikî? Ez goman dikim ew yanî weke ku berê niha jî min got yanî zaroktiya te dema tu ketî nav jiyanê tu bi çi mezin bûyî ew tesîrek mezin li te dike. Min jî min got yanî koma me Dengê Azadî Ciwan Haco wê demê ew hebûn û ez difikirim ew tesîr li min çêkir û min hewl da bi vî avayî yanî kefa min ji vê muzîkê re tê û ez di hunerê de ez difikirim yanî di va karên wisa de mirov divê serî de ji xwe dest pê bike yanî nava dilê wî de çi heye hunera di nava ew bingeha di nava dilê xwe de derxê holê yanî belkî bi hezaran mirov tena guhdar nakin ama mirovên ku ji vê muzîkê jî hez dikin cîna hene yanî Divê va hestên paralel bi xwe re bibîne û ji vî kesî re jî ji van kesa re jî divê tu muzîk ya çunkî va tiştekî cihekî vala jî heye yanî gelek ciwan ji vê muzîkê hez dikin. Rast e. Ji bo wa jî ev weke dêriyekî ez difikirim. Yanî tiştekî baş e ji ber ku ew stîl yanî gelek kurdî de ez ji wisa difikirim. Gelek hebin ji ber ku bi rastî jî ciwanên niha Evan tiştên wisa hez bên stîlê hez dikin yani ev jî û tu bi zimanê xwe tiştekî bidî wan ev jî tiştekî gelekî baş e. Ez dixwazim hinekî tu ser naveroka stranê xwe û çiqa dem girt ez bawer dikim wexta tu hatî Ewropa te dest bi vê xebatê kir li welat hêj dest pê nekiribû. Çiqa dem girt çi zehmetî te jiyan kirin di vê berhemê de ez dixwazim hinekî wan jî tu karî vekî. Belê. Bi rastî ez hew dixwazim li ser zehmetiyan biaxivim. Pir zehmet e ev rast e. Ev rastiyeke di huner de her hunermend dijî vê. Lê dema ez hatim Ewropa min dest pê kir nêzîkê du sala ser vê albûmê xebitîm. Repertuara xwe min amade kir. Yanî min ji hevalên hunermendên din jî weke alîkarî xwest. Gelek hunermendan stranên xwe jî da min ê ku min jî çêkiribûn hebûn. Weke ku min serî de jî got yanî naveroka bêtir li ser penaberiyê yanî di nava eşqê de jî tu karê penaberiyekê bibîne yan jî li ser welat penaberiyek heye yan jî îşte lamêkaniyek heye. Yanî vî awayî min amade kir salek ez serê xebitîm û dawî de jî ev derket holê. Belê. Em ji niha stranek dî guhdar bikin dûr em dîsî biaxivin strana Heramê. Belê. Kerem ke. Strana Baba Tahîre Hemedanî ez dixwazim wê jî bêjim. Ev strana ku me got jî lamekan jî gotin berî niha bi 1000 salî hatine nivîsîn ev her du gotin yanî Herame û lamekan berî niha bi 1000 salî hatin nivîsandin bi Kurdî, Kurdiya Loristan û yanî ev pir giring min xwest ez bêjim. Belê em ê ser biaxivin. Kerem ke. Heram e bê te bo min lale û gul. Heram e bê te bo min dengê bilbil. Heram e eger ez bê te rûnim. Qedeh qedeh binoşim meya renge gul. Bi xençer eger derxîne çavê min. Ku di agir de bişewtîne laşê min. Eger di neynûkê min de mix bikute. Yar nikare ji xwe dûr bike dilê min. Ez ew belengaz bê qedr û bê berim. Ez ew mûma şewtiya bê serim. Ne karê axiretê ne karê dinyê. Wek dara xurmeya hişk û bêberim. Ez ew belengaz bê qedr û bêberim. Ez ew mûma şewtiya bê serim. Ne karê axiretê ne karê dinyê. Wek dara xurmeya hişk û bêberim. Heram e bê te bo min lale û gul. Heram e bê te bo min dengê bilbil. Heram e ger ez bê te rûnim. Qedeh qedeh binoşim meya renge gul. Bi xençer eger derxîne çavê min. Ku di agir de bişewtîne laşê min. Eger di neynûkê min de mix bikute. Yar nikare ji xwe dûr bike dilê min. Ez ew belengaz bê qedr û bê berim. Ez ew mûma şewtiya bê serim. Ne karê axiretê ne karê dinyê. Wek dara xurmeya hişk û bêberim. Ez ew belengaz bê qedr û bêberim. Ez ew mûma şewtiya bê serim. Ne karê axiretê ne karê dinyê. Wek dara xurmeya. Rastî jî yani straneke ser hem gotinê gelek kûr û giran mirov gelekî ser difikire yani mirov pir dûr dibe gelek xweş û saeta te xweş. Dîsa dixwazim ji bo temaşevanên me bi rastî jî weke me di serî bername de xwe de got hûn karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin ji mêvanê me hûn karin daxwazên xwe nêrînên xwe hûn karin bêne parve bikin. Hevalê me hejmarên Telefonê yê li ser ekranê derbas bibin hûn karin bi rêya wan telefona bigihîjin me bi rastî jî. Sira ez niha dixwazim hinekî li ser xebatên tê niha, projeyên tê niha ez dixwazim hinekî biaxivim. Hem di aliyê ez bawer dikim hem di aliyê şano de hem fotoğraf hem muzîk yanî jiyanekê tê pir wisa cuda derbas dibe. Di wî aliyê de niha xebatên tê projeyên tê çi ne? Niha min dest bi albûma duyemîn kir yanî Xebatên te dest pê kirin. Belê. Ser xêrê ve bêjin. Hêdî hêdî ez yanî ez repertuara xwe amade dikim û demoyên xwe yanî wextê min zêde bi albûma duyemîn diçe niha. Belê. Li şano mixabin ez nikarim niha bikim. Bi tenê di projeyekê li Swîsre Bi zimanê almanî lîstikê piçûk ez di yanî nav komekê de ez dilîzim. Belê. Lê mixabin ne bi kurdî ye ji ber ku pir bi zehmet e li Ewropa yanî rastiyeke wisa tune ye ku nav de cî bigirin. Wê xebatê me gelek kêm in. Ez hêvî dikim demek nêz de yanî şanoya kurdî li Ewropa jî ava bibe. Ew e wekî dî ez li ser fotograf fotografî dixebitim yanî ez stajê dibînim li cihekî û ez dixwazim wek dibistanê jî li ser vî awayî bixwînim yanî hinekî profesyonel. Bi rastî jî em serkeftin dixwazin xebatên te de. Wekî te gotiye yani di Ewropa de bi rastî jî di aliyê çand û hunerê de hinekî zehmetî heye. Bi ku te li welat jî gelek Di saziyan de te cihê xwe girt, gelek projeyan tu de cihê xwe girt. Wexta tu wan tu wa karî wan xebatan jî bînî ziman û tu niha li Ewropa jî du alî de zehmetiyên wir çi ne? Yani hem li vir û wexta tu li wir didî ber çav çi zehmetî hene du alî de? Ya bi rastî berê li welat jî zehmetî hebûn lê di van demê paşî de yani li Kurdistanê bi tevayî li gelek bajara weke çand û huner û akademî hatin vekirin. Ew yani Pir pêş tiştekî giring bû. Yani pêşketineke mezin ji dawayê huner de ne tenê bi şanoyê dawayê huner de derket holê gelek potansiyel ji ciwanên nû derket bi vî awayê. Ev pir baş bû. Ev karê me jî hinekî yanî ev hebûna va akademiya karê me jî hesanî dikir ji ber ku şano hebûn tu karîbû bêtir herê Kurdistanê weke berê qedexeyî hebûn. Yanî te nikaribû bilîze li cihekî li ser şanoyekî dema te îzin dixwest pir pirsgirêk derdiketin di aliyê aborî de di aliyê yanî gelek hewayê de me pirsgirêk dijîn. Lê niha ez bawer im baş diçe li Kurdistanê. Ê tevî Ewropa rastiyek diye yanî Tê Ewropa mirov ji hev dûr in yanî hatina cem hev dû jî pir zehmet e û yanî Potansiyeleke wisa jî em nikarin bên cem hevdu ji bo şanoyê. Zehmetiyê şano heye ji ber ku karekî kolektîf e jî yanî mirov gerek werin cem hevdu û vî karî bikin yan jî dema te ev kar amade kir divê tu ji gel re bilîzê. Tu nikarî yanî kolay nikarin werin cem hev jî ev gel yan divê tu organîzasyonekê çêbikê. Bi rastî şano jî ne tiştekî popûler e weke muzîkê û Tiştên din. Ev jî weke dezavantajekê çêdibe şanoyê rê lê li derveyî welat ez karim bêjim du car sê car zehmettir e li gor welat. Aliyê muzîkê de jî wisa ye ne wisa? Belê di aliyê huner Çand û hunerê de ji ber ku mirov hinekî dûr e ew germahî jî êdî ji xwe tu ne nav wê germahiyê de yî. Gerek wan hêstê xwe mirov biparêze weke te gotî mirov ji hevdu dûr in hinekî zehmetiya wê heyî. Hêvî dikin êdî di aliyê hemû çand û huner de tenê ne muzîk, şano, wêje hemû êdî ev xebatên me jî pêş bikevin bi rastî ji bo me ji ber ku giringiyekî mezin e di wî alî de ez jî tevlî te dibim. Ez niha dixwazim hinekî wek hunermendekî ciwan demeke dirêj yan ne nûyî te dest pê kirî. Wexta tu nav wan sala de dinêrî tu niha çand û hunera kurdî çawa dinirxînî? Li astek çawa yî li gor te? Bi rastî demê notî de yanî zaroktiya min wê demê de derbas bû. Ez hinek profesyonel û hinek Ez wî karê wê demê hinek ji nava yani hunerê ku ji nava dil hat derkete holê ez dibînim gora wê demê ew berhemê wî çaxî lê çiqa yani jiyan pêş ve diçê. Belkî ev rastiya şer e jî ez nizanim lê naveroka berheman jî bi paş ve diçe. Elbet hunermendî ku karê xwe paş pêş dixin gelek tiştê baş cuda çêdikin jî hene. Lê mixabin di nav vê aloziyê de wendane yanî pir nikarin xwe nîşan bikin ji gel re. Bêtir ev yanî çandek wisa hatiye amadekirin yanî karê amator bêtir li pêş e yanî tê xuyakirin di medyayê de di çapemeniya de ev li pêş in. Ev weke yanî ji bo me jî weke dezavantajekê ji ber ku nesîla nû bi va strana mezin dibe û yanî tu çandek wisa ava dike ji bo wa ez bawerim divê ev bê ser rastkirin yan bê paqijiyek çêbê di aliyê huner de. Ya tu dibê gelek hinek aliyê kalîte de jî gerek mirov tenê ne stran gotin, tenê ne klîp çêkirin. Wexta mirov çêkir dibe kalîte dibe gerek astek hebe ji ber ku em karibin çanda hunera kurdî pêş bixin bi rastî jî ew tiştekî baş e hêviya me ew ji ber ku saziyên me ji bo wisa hatine avakirin. Ger mirov bi saziyên xwe ve girêdayî be, li wir xebatê bike, ez bawer dikim ew ast jî hinekî bilind bibe. Em ji te stranekî dî guhdar bikin, dû re em axaftina xwe berdewam bikin. Aqlê dilê. Aqlê dilê. Dû re em ser vê stranê biaxivin hinkî wat. Biryarî çi bem çoxek cebele bixe kaware û dewane wêli Biryarî çi bem çoxek cebele bixe kaware û dewane wêli Etirsim bimrim daxli dilim be xakî xerîbî ewî gilim be Bê bimarî bê diltengî lê tarîkî şewî tara Lê xerîbî dinalînim li derd û êş û azara Ax lê dilê xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem demawim Ax lê dilê ez xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem demawim Xozge peşmerge û mala we kirdim Şad bû mawa bê dost û dijmin Xozge peşmerge û mala we kirdim Şad bû mawa bê dost û dijmin Ew safêm xoş bû mergî hetayî Nekre dûr welat xemê tenyayî Bê bimarî bê diltengî lê tarîkî şewî tara Lê xerîbî dinalînim lê derd û êş û azara Ax lê dilê xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem de mawim Ax lê dilê ez xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem de mawim. Seraser dünya nalim lê jînim Tenya waware mawim lê jînim Seraser dünya nalim lê jînim Tenya waware mawim lê jînim Ne cesey azar yê xem dernada Ne baxê jînim çîr û derdeka Bê bimarî bê diltengî lê tarîkî şewî tara Lê xerîbî dinalînim li derd û êş û ezara Ax lê dilê xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem de mawim Ax lê dilê ez xerîbim derbeder û bêkesim li çarçewey xem de mawim. Saet xweş. Aqlê dilê xerîb im. Rastî jî hemû stranê te ew divê ya koçberiyê êdî tê jiyan kirin rastî jî. Berhema te li welat jî hat belavkirin. Ja lê ku muzîk pê bawer dikim. Li Ewropa Mîr Muzîk. Tu hinekî ew şopand yanî ew nêrînên ser berhema te eleqeyek çawa hat nîşandan? Wala dema tiştên baş me bîstin. Objektîf em biaxivin ya di her her şiklî de nêrîn tên. Belku stîlek cuda ye ji ber wisa ez bawer dikim nîşan yani eleqeyek baş hat nîşan kirin ji ber wisa. Gelek dinivîsim rastî yani ciwan bêtir dinivîsim û baş dibînim gelek yani Nivîs li ser albûmê hatin çêkirin. Hinek röportaj min xwendim. Gelek röportaj weke yaziyê köşeyê hatin çêkirin. Yani di ne bi tenê bi Kurdî bi zimanên dî jî gelekan nivîsin ser albûmê. Yani ew bi rastî hêzek da min û ji min baş çêbû. Ji bo çanda hunera Kurdî jî baş e. Erê. Röportaj pir hatin çêkirin û li welatên din jî hat nivîsandin ser albûmê û di cîna de işte weke albûma herî baş hat nehat damezrandin ama wek nîşan dan gelek gelek hunermendê nav û deng. Bi rastî ev tiştê wisa hêze dide mirov yanî tu difikirî te bingehek Baş amade gelek baş e bi rastî jî. Kêmasî gelek in di weke her xebatî yanî ti xebat ne 100% e. Yanî ruhekî amatörî lê profesyonelî em dixwazin bixebitin. Kêmasî wê hene lê dîsa jî yanî ev nêrînê baş tên. Ew hêzê dide xebatê. Yani em ji ser navê te gelek kêfxweş bûn. Ji bo çand hunera kurdî jî tiştên wisa gelek baş in. Ji ber ku wek te gotî hinek di lîstên hunermendên ku biyanî yanî hunermendên an tirk di nav wa lîsta de derbas bibe ev ji bo çand hunera kurdî jî tiştekî baş e. Bi rastî jî em ser navê te gelek kêfxweş bûn. Ez bawer dikim niha em dixwazin berhema te klîbek em temaşe bikin bi hev re. Klîba Bajar. Ji xwe li Med Müzik tê weşandin. Em careke dî bi hev re klîba Serhata Tuneya Bajar bi hev re temaşe bikin dû re em axaftina xwe berdewam bikin. Em dibarî bi ser bajar, bi ser bajar. Bajar di himbêza bêdengiyê. Stranek şewat dikeve rê ji sînorên tenêtiyê. Stranek şewat dikeve rê dûr e ji evînê êdî dengê min. Tu nizanî ya pir dijwar e Alîk min xeşa alîk min ar e Tu nizanî ya pir dijwar e. Ser bajar. Bajar dihim beza Bedengiye Gem bari bi ser bajar Bi ser bajar. Belê bi rastî jî Serhat klîbek gelekî baş çêbûyî bajar. Em hinekî dixwazin ser klîba te biaxivin, te li ku kişand, kê kişand, xebatek çawa we meşand? Klîbê klîba min Swîsre kişand. Ez dikişînim klîbê xwe tena serê xwe. Belê. Ez kameraya xwe. Ew aliyê fotoğraf ew zanebûna te alîkariyekî gelek mezin dayî te dû alî de. Belê. Ê bi rastî ew jî karekî cuda ye û pir zehmet e jî tu klîbekê bikişînî budçeyeke zêdeyê jî. Ê ez serê xwe dikişînim bi sifir budçe. Tiştekî gelek baş e. Sê klîp min bûya wayî min bi tenê kişandin yanî. Belê. Te kîjan strana klîp kişandibûn dîsa em carekê dî bikare bêjî ji me re. Klîba strana yekemîn Serkiz Nakim strana Soranî û klîba duyemîn jî Lamekan. Û ev klîp min kişand niha. Senaryo hemû tu bi xwe amade dikî. Êdî kamera falan hemû her tişt. Yani hemû keda te yê êdî. Gelek tiştek baş e yani diyarî de. Yani ez kamerayê dideynim û dikişînim. Carna hevalek alîkarî min dike. Ama ew jî ne profesyonel ez dibêjim bi vî awayî. Û senaryo ez dinivîsim difikirim. Carna împrovîze senaryo derdikevin holê. Yanî ez çê dikim. Rastî jî em te pîroz dikin ji ber ku gelekî xebatek baş yan du alî de jî xebatek baş te kirî em te pîroz dikin rastî jî. Êdî hêdî hêdî em hatin dawiya bernama xwe bi rastî jî gelekî sa zû herikî. Me xwest gelek tiştên mirov ser biaxive lê ji ber ku dema me êdî heta dawiyê ez dixwazim êdî peyamên te yên dawî bigirim. Çi dilê te tê hatê? Wek peyamê tu dixwazî çi bêjî herê dawî? Bi rastî ez sê de spas dikim dîsa ji hemû hevalên ku li vir dixebitin, hemû xebatkarê Med Muzîkê û te û hev gelê me ku li ber ekranên xwe ne. Em ketin sala nû de û bi rastî me salek ne baş derbas kir. Salek trajîk. Duya alî de jî ew pêvajoya dawî de dikare wek hunermendekî peyamê xwe Fikrên te çi ye? Tu kare bi gelê me re parve bikî. Yanî çar parçeyê Kurdistanê berxwedan tên kirin niha gel hemû ser piya yanî kedekê dide. Ez hêvîdar me ev sala nû ji bo gelê Kurd bibe saleke herî baş ji ber van trajedî trajediyên got çêdibin. Bi rastî yanî gelek tişt em karin serê biaxivin lê Divê hemû hunermend, hemû mirovên ku hemû mirov karin bi awayekî bi şiklekî piştgiriyê bidin van berxwedana. Ancak wî awayî em karin serkeftî bibin yanî bi hêzeke kolektîf ancak bi fikreke kolektîf ancak em ser bikevin û hemû hunermend jî gerek Bi rastî di vî holê de hinekî dî bifikirin, tiştna amade bikin, karkî bikin. Ez hêvîdar im ev ev zû bi zû ji holê wê rabibe. Yani. Hêviya me jî ew bi rastî jî wek hunermendekî daxwaziya me ew ku hunermend jî wek tu dibêjî bikarin bi çand û hunera xwe di vê şoreşê de cihê xwe bigirin ya herî muhîm ji xwe ew e ji bo me jî bi rastî jî. Em jî gelek spas dikin ji bo hatina te. Xebatê te de serkeftin dixwazin êdî berhema te nû ya ku tu niha amade dikî ew jî em dibêjin ser xêrê bi hêvî dikin tu ê baş bi ser bikevî wisa hêviya me ew e. Em ê dû re strana te xelas berdawî bikin bernama xwe. Ez dixwazim xatirê xwe bixwazim. Belê temaşevanên hêja dîsa em hatin dawiya bernama xwe. Em dibêjin heta heftekê din roja perşemê li xwe baş binerin. Hûn karin roja şemiyê bernama me dubare saet heşta Karin temaşe bikin. Heta heftekê dê li xwe baş nerin dem baş em dibêjin. Dram û salek şerî derbas kiribû evî. Dilê min har û dîn derew bû wekî din lê dem zû derbas bû min rûyê te din dî çîroka me bi dawî bû evîn çû xelas bû. Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min te nas kir temrên min xelas kir Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min te nas kir temrên min xelas kir. Êdî nagirim destên te venagirim çavên te Min dereng fêm kirine wek hevin ez û tu naxwazim ez kenê te venagirim dilê te Min dereng fêm kirine wek hevin ez û tu Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min te nas kir temrên min xelas kir Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min te nas kir temrên min xelas kir. Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min xwe nas kir temrên min xelas kir Heta min te nas kir te mala min xira kir Heta min xwe nas kir temrên min xelas kir Temrên min xelas kir Temrên min xelas kir.